Bînerên hêja ev beşek bû ji klîpa hunermend û piyanîsta Kurd Boran Zaza ye bi navê Newroze Go strana Hesen Zîrek e lê belê Boran bi alîkariya hunermend Brahîm Şêxo ev stran careke din li ser piyano pêşkêşî xelkê dikin û dixwazin ku bi şêwazekî nû pêşkêşî taybetî xelkê biyanî bikin. Boran niha mêvana bernama Heftreng e. Piyanîst û hunermenda Kurd Boran Zaza gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Gelek spas ji bo te kak Luqman ez gelek gelek kêfxweş im ge ez bi we re me îro li vir. Gelek spas û Newroza te pîroz be, destê te jî sax be ji bo ew klîpa ku te çêkiriye, klîpa hunermendê naskirî Hesen Zîrek ku te li ser piyano carek dinê nû kiriye û te bela kirî. Rastî mere guhdar dike mere dibê ew ji bo Kurda û ji bo xeyrî Kurda jî te amade kirî. Dixwazim çîroka vê klîpê û te di roja Newrozê de bela kir çîroka wê çi bû? Belê bi rastî ev tiştê êgo tenha behs kir gi ê Kurd be jî û êgo ne Kurd be jî kare ev klîpê ha bibihîse ev bû bi rastî hedefê min wexta min wî çêkir gi wek em bêjin ez ez cisrik çêkim di nav kultura Kurdî û di nav kultura ê xerbî jî yanî karibin tiştik bibihîsin gi rehet be ji wana gi bibihîsin wek musîqa xerbî be piçik ne ne zehmet be ser guh. Ji ber ku em ji kesek re bêjin nehûre isen bibihîse stranekê Hesen Zîrek eger bi heyata xwe musîqa Kurdî nebihîstibe mumkin e piçik ji wî re zehmet be. Ve bi rastî ev bû bîroka ewil êgo êgo hat ji min re ene û em ero çawa kare tiştik çêke gi xelkek Ewropî be Emrîkî be karibe wî bibihîse lê her tabeyê Kurdî jî tê de hebe. Bêja çima Hesen Zîrek? Ê min wexta ez li Meheda Finûn Cemîlê bûm li Hewlêrê, Peymangeha Hunera Ciwanekan. Ewil car min behsek çêkir, min raportek çêkir li ser Hesen Zîrek bû. Fem gelek min twêjînewe çêkir, min behs çêkir ser wî, ser jiyana wî ji ku hatiye û ez gelek gelek dilê min fireh bû gi ceme musîqiyê wilo ê Kurd ê mezin hene. Fe ji bo wilo wexta Brahîm Şêxo layê layê stranbêj Mihemed Şêxo ew danerek muzîkî gelek gelek baş e, gelek bi navbang e li welata Elmanya dijî û kitêbek çêkir ez ê niha pêş vekim. Ev kitêba haye meqtuayê piyano ne ji bo solo piyano gelek stranê Kurdî nîvsandiye. Fem gelek hez kir ez yek ji van strana ez tomar bikim. Îja meha berî şixulê me ku nîv bû ev ev fikra ha ji min re hat. Îja neriya min dît ena strana Newroz jî tê de heye ev kitêba ha. Fe min qerar da ge divê ez wê tomar bikim û ev wê tiştek xweşik be ji bo roja Newroz ge ge em strana Newroz dîsa bibihîsin ê ku me gelek cara bihîstiye bes bi terîqek nuh bi. Belê. Boran tu Tu yanî kesekî wek te te anî ziman got li ser piyano, amîra piyano lê dixîn. Amîra piyano jî bêtir bi kultura rojava girêdayî ne bi kultura em bêjin rojhilat yan jî taybetî muzîka kurdî. Û tu kurd i, tu ji malbatek bavê te kesekî muzîkjen e ku bi sala li ser muzîka kurdî xebitî. Em bêjin çawa tu kari her du aliya rajê yanî amîreke rojavayî bi temamî Û tu keçek kurd di, di nav kultura kurdî, di muzîka kurdî de bi hevdûr dimeşin, yanî tu zehmetiyê dibînî wextê ku tu tiştekî kurdî ser piyano xînê, em bêjin çawa yê ji te re? Erê pirsik gelek baş e tu dikî ji ber ku wexta min dest pê kir ez ez temrîn dikim ser strana Newroz ser piyano ê ku Brahîm Şêxo gelek xweşik nîvsand ji bo piyano û teknîka piyano gelek jî xweşik bi kar anîye tê de. Ji min zehmet bû ez ê çawa tabîrê musîqî Tê deynim. Ji ber ku stranek strana eslî eger em wê bibihîsin ya Hesen Zîrek gelek nûyans tê tune ye wek li musîqa xerbî heye em bêjin piyano, fortê yan eger piçik li cîna betîtir bike li cîna serîtir bike. Îca gelek tiştê wilo ê musîqî hebûn lazim bû ez bi xwe ez pê bifikirim ke ez zêde bikim li ser wê lê li nefsa wextê Ruha stran jî tê bimîne. Ji ev min dît ku tiştek zehmet bû lê gor ez bînin netîce êgo derket ji ber ku hevalê min her ê Kurd jî gelek kêfana ji netîce re hat û êgo em bêjin li vir li Keneda jî gelek kêfana jê re hat. Ez dibêjim ez karim bêjim gi tecrûbe nacih bû vê vê neqlê. Wexta min Temrîn dikir ser piyano ez gelek jî min bihîst strana eslî jî ji bo ez binerim ew bi xwe jî Hesen Zîrek çawa digot de çawa bû nûyansê ê muzîkê. Îca erê teheddî kil meselê de hebû ne gelek rehet bû lê ez dibêjim ki. Em em gihan netîcek baş. Belê Boran ana mere li stranê Kurdî wextê mere guhdar dike mîlodiya wê bi rastî gelekî rehet in. Bêtir jî yanî muzîka Kurdî yan jî strana Kurdî bêtirî wê bi folklor hatî girêdan, mîlodiyeke kurt e û dubare dibe. Heger em wan ew mîlodiya hanê wek ana ev tiştê gote kirî em bînin ser piyano yan jî amîrek rojavayî. Çawa îmkan heya kwî de heye mere karibe stranê Kurdî bîne? Her stran çê dibe yan stranî taybet hene ya dibê ku tu carek dinê nû bike li ser kar bike çawa yî? Ana ekîd êgo bikare bêtir cewaba ev pirsyar bide Brahîm Şêxoy ji ber ku ew ê êgo ev şixul kir û gelek xweşik çêkir ge ev mîlodî nivîsand ji bo amêra piyano. Lê çitê ku ez karim bêjim ew e ge meselaya ku zehmet e nehûmero musîqa kurdî ji bo piyano binivîsîne ge gelek Ji stranê kurdî di wana de riba ton heye. Wilo ê karton tê de heye. Îca ev meronê ker li ser amêra piyano wê ezif bike. Vêja ji vir em bêjin xiyarê me gelek mehdûd e di kîjan stran em karin em binivîsînin ji bo piyano. Yanî em mehdûd in bi stranê êgo bêtir hîcaz bi, beyat bi, nehewend bi ji aliyê meqam. Lê mero jî kare tiştna din jî bike. Em bêjin ji bo amêra piyano binivîsîne tevlî amêrna din êgo karin ev riba ton Lê bixin. Îca dikarî melodî tê dihebe ev ribaton lê ev hemû murafeqa ê ser piyano pê re bi mero kare binivîsîne bi terîqek ji piyano re bimeşe. Îca ekîd erê ne her stranek kurdî mero kare wê binivîsîne ji bo piyano lê gelek stran jî hene çêdibin ki ser amêra piyano bi solo ezif bi û xiyarê din jî ew e ki mero ji bo piyano amêrik din jî binivîsîne. Boran tiştekî piştî ev strana te got ana te daxiftina xwe te got kêfa hevalê min kurd jê re hatine û kesê biyanî jî kêfan jê re hatî. Ev bû gavek got hinek karê din ê di rojê tê de tu bik hinek stranê din. Heger ez bêjim jî pirs bikim kî ne meselen di bala te de ê bala te dikişîne got tu stranê wan li ser piyano lêxîne. Kes in hene wilo taybet? Belê ekîd piştî gem dît ke ev vîdeoyê ha gelek kes kêfana ji wîr hat kurd bin yan ne kurd bin jî wilo ez hesiyam ge belkî ev e çitê got vê ez wî çêkim li ser piyano bêtir ji ez musîqa klasîkî ezif bikim yan tiştik din yanî li vir ge ez karim ez bi rastî ez ez ferqik çê bikim ji bo kultura kurdî û ez çêbe wek nasname ji bo ji bo mîlletê din. Vêjenha ez dinerim ser kitêba êgo min ha pêş we kir. Êgo navî A Selection of Kurdish Songs for Piano. û hema do ez rûniştî bûm ser piyano û min kitêb ez ji sefhek heta sefhek ez diçûm min neriya kîjan stran mumkin e ez çêkim. Îca min hîn min qerarek nedaye kîjan be wê strana were. Lê bi rastî gelek xiyar hene û ê xweşik li ev kitêb tê de ne bes stranê folklorî hene lê stranê ê goranî bêjê ê ku niha jî mewcûd in tê de heye. Bêja ez hîn nikarim ez bêjim wê kîjan bi lê ekîd wê tiştek hebe. Ev e tiştê ekîd. Bora niha tu li Montreal dimînî ji Qamişlo heyanî Kurdistanê, Libnanê û niha tu li Kenedayê tu li wê de dimînî û tu kar jî dike mamoste yê û him jî piyanîst e wek muzîkjen tu li wê de kar dike. Ez bêjim Ji bo kurda zanê kurd gelekî kultura wan muzîka wan hatî çewsandin. Gelek nas nakin û heger nas dikin jî gelekî biçûk di strana ez kevokim lê lê em bêjin nas dikin. Wekî din gelekî nas nakin. Kesekî wek te şehreza, piyanist, goxwendî ye, kar kiriye û niha li welatekî vekirî ye. Çawa ye kare ew ew tişta hilîne ser em bêjin ser kultura muzîka kurda ku bide naskirin muzîk kare yanî rê pêşayî wî tiştî veke. Ew ew riya zehmet e yan em bêjin asan e ji bo te ku di riya muzîkê re miletê din nas bikin ka kurd çi ne, muzîka wan çawa ye, muzîka wan ne wilo bi sivikayî ye, muzîkek zengîn heye li cem wan a. Ew tişta çawa ye ji bo te? Ez bîrim ji ber ku ez li Kanada me û Kanada welateke tê de hene xelk ji hemû dinya. Newlo yanî xelkê Kenedî ev ev ne 4000 sal li vir li vir dijîn. Her kes ji cîkê hatiye û her kes kultura xwe aniye. û ev tiştek gelek xweşik e li li mujtemeayê vir ev e gelek hes dikin her kes kultura wî çi ye pêşan bide. Ez dibînim ev tiştekê gelek we çita ser min rahet bike. Ge xelk yanî cemwana heye ev istedadê ha ge ge musîkê mîletê din bibihîsin. Vêca ev. Tiştek tişta rehet dike. Tiştê din jî gel vir gelek studyoyê baş hene, gelek studyoyê tevlî piyano hene. Rê heye ez karibim ez tomar bikim, ez konser çêkim. Hemû van tişt rehet dikin mesela. Û tiştê din jî ê ku em bêjin tişta rehet kirê ez karibim ez ez ev karê ha çêbikim ge niha em dest pê kirine Kompozer û arrangêrê kurdî cem me hene ê got nîvsînin ji bo van amêra. Yanî bi rastî eger em bêjin eger eger Brahîm Şêxo nenîvsandaba ev ji bo piyano solo mumkin e ez ti car ez muzîka kurdî ezif nekirame ji ber ku ez bi xwe ez înterpret im ez ez mûsîqa nanîvsînim ez tiştê ê got nîvsandiye ez ezif dikim. Bêje gelek tişt hene wilo mesela rehet kirine. Ku mero karibe ev karê ha bike û ez bêjim dîsa yanî biriya ev wexta mero ev Karê ha bike wexta mero muzîk muzîka kurdî bîne ser amêra piyano ê ku amêrik bêtir biyanî ye. Xelkê biyanî jî wê bibînin gi rehettir e wê bibihîsin. Bêje ez bînim wilo çend tişt bi hev re hene ki ji ber ku ez li Kanada me û ji ber ku niha em gihane wextêk gi tê de hene xelk ê kurd jî ê ku musîqa bi ev terîqa dinivîsînin ki em karibin em muzîka kurdî pêş bixin jî û em bihêlin xelkê din jî wê bibihîsin û bêtir wê nas bikin. Belê. Bora ez zorim bavê te belkî gelek temaşevanê me wî nas dikin. Hinek ji wana ê taybetî jî ê ku li Qamişlo li Kurdên Sûriye, Kurdên Başûr wî nas dikin. Ji ber ku mamoste bû him mamosteyê zanîngehê bû him li Qamişlo jî navendek vekiribû. Îja xweş e ku ti keça wî te ew şopa bavê xwe te şopandiye, ew riya bavê xwe û tu li pêş jî ketî, tu gelek karê baş dike. Di nav te û bavê te de em bêjin çawa yî? Niha bavê te ew jî li Kenedayê. Ti karên bi hevbeş hene hûn bi hev dûr bikin, hûn tiştekî bi hev dûr pêşkêş bikin? Piştî ku min ev min klîpa Newroz çêkir bes ji bo ez bêjim bavê min Doktor Mihemed Zaza ye. Ez ew bû yekem mamostayê min ê muzîkê bû. Ez bûyêr dest pê kirim berî ez bisafirim dûra ez herim Libnan û berî ez werim li Kanada jî bixwînim. Îja piştî ku ev min strana Newroz min bilav kir ez û bavê min me dest pê kir em diştexilin em çi mumkin e em karibin em hev re çêkin. Ez bêjim bavê min jî nas nekir heta nas nekir heta niha ge mumkin e ez îhtîmamê min hebe ge ez muzîka kurdî ezif bikim. Îca me dest pê kiriye em behsa meselê dikin em hîn negihane netîce ge çi ye karê go em ê bi hev re bikin. Lê eger kesek heye hez dike tiştek binivîsîne ji bo kurdî be ji bo piyano û gîtar ekîd ez û bavê min em ê gelek kêfxweş bin ge ge em wê ge em wî ezif bikin. Boran niha korona hêdî hêdî sivik dibe, êdî jiyan vedigere normal. Tu plan hene tu bigere, em bêjin gerekê niha em bêjin tu wer serdana Amerîka tu him weke piyanîst kesekî ku muzîka klasîk lê dixe û tu hinek tiştê xwe jî weke xatûneke kurd, muzîkjenek kurd tu hinekî ji kurdiyeta xwe jî diyar bike ji xelkê re. Tu plan heye ji bo gerekê em bêjin gerek muzîkê torekê ku tu bavêji Li Amerîka bi li dervî Amerîka bi tu ev muzîka di nav destê te de ya te amade kiriyê tu ser kar dike tu pêşkêşî xelkê bike? Rast e ginha exîren dest pê kiriye weda baş dibe ê korona xastan divê mero bêje ge wextekî gelek zehmet bû ji bo ji bo musîqîye ji ber ku ne me karîbûn ne konsert bidin ne me karîbûn bisafirin wextek nerehet bû. Ez bînim ki ez terkîzê min bêtir li salên were wê li ser tomarkirina muzîkê bi bêtir ji konserta ekî cî ez ê ez ê neşatê xwe yê konsert bihêlim yanî lê ne terkîza min ê esasî be bêtir ez ê terkîz bikim ge ez tomar bikim ji ber ku ez bînim ev riya ê go wê ev terîqayê ku ji riya wê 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 muzîka kurdî bimîne. Newle divê em hetim bifikirin çê çitê go wê bimîne jî ji bo dûr e. Ji ber ku eger em konsertik da Xelkê gon ha hatine konsert wê musîqa bibihîsin wê herêk here malê wê mumkin e ji bîra ke mumkin e were bîra wî em nizanim lê eger me ro tomar bike û mewcûd be ez bînim ev çitê êgo êgo lazim e lazim e çêbe niha jî ce min heye ez ez ceribînim ez bizabitînim sefrek ji bo Emrîka Mesele ne gelek rehet e ji ber ku hîn cinsiya min ya kenedî tune ye. Ji dizanî tu bixwe çawa ye mesela vîza û mero teqdîm dike û çêdibe û çênabe. Fe ne gelek rehet e ge ez ji niha ve plana çê bikim. Lê tişteke ekîd li ser balê min e ge li Emrîka jî xastan êne gelek xelkê kurd li wir jî hene ge ez li wir jî konserta çê bikim. Belê. Boran pirsek me bi giştî li ser muzîka kurdî. Niha em dibînin gelek muzîkjen derketine ji nav kurda û hema piraniya kurda li amîrekê dixînin û strana dibêjin, dengê wan xweş em bêjin, kar dikin, klîpa çêdikin. Lê belê muzîka kurdî tenê mayê xwecihî yanî di nav kurda di gelekî bela nebûye. Di nerîna te de çi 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 lazim e? Yan jî çawa yek kare vê muzîka hanê ev ev mîrasê heye bela bike yanî bi awayekî baş. Gelo nivîsandin jê re lazim dibe bê nivîsandin ev muzîka han dibê kesin hebin kompozer muzîkjen ku ew muzîka nû bikin dibê ku amîrê nû derbasî na bikin çi rê di nerîna te de ku ev muzîka han ji xelika xwe derkeve bela bibe wek wek muzîkên cîranê wê wek a farsî wek a tirkî wek a erebî ku ji nav xelika xwe derkeve. Rast e mis wexta ez difikirim em bêjin mîsalek gelek baş be ji bo çawa muzîkek kulturî giha hemû dinya ez gelek difikirim bi muzîka ermenî. Ji ber ku ez jî ez bi wexta ez li Libnanê bûm stazê min ê piyano ermenî bû û li vir jî li Kanada jî staza min ya piyano ermenî bûm gelek muzîka ermenî jî ezif kiriye li heyata xwe. Ev mîsalek baş e ne û çawa Muzîkek hebû kulturî bû lê hat nivîsandin ji bo piyano, hat nivîsandin ji bo orkestra, hat nivîsandin ji bo koral û di riya wilo de çêbûn xelk li dinya giş wê wê çêdikin li konserta dibêjin ezif dikin, temrîn dikin çêbû li programê û musabeqatê musîqî jî gi xelk van tişta ezif dikin. Îca ez bînim a ev e çitê ê ku li muzîka kurdî ê govan ha hêdî hêdî çêdibe enehu were nivîsandin. Xelkê ê go mûsîqa ji wek akademî xwendine çi li Kurdistan be çi li derve dest pê bikin ev van karê muzîkî binivîsînin ji bo aletê mûsîqiyê din ji ber ku gelek mûsîqî hene li dor dinyayê dixwazin dengna nuh bibihîsin dixwazin muzîkek nuh bibihîsin lê tiştê ê gotin neyê ew e gi muzîk nivîsandî be û hazir kirî be û tewzîa wê çêbû be nota nivîsandî bin ji bo ev xelk karibin bi rahetî ev muzîka hazir bikin. Bêja ez bênim min niha va hêdî hêdî ev tişt dest pê kiriye û hîn jî gelek jêr divê. Lê ez kêf xweş im ku dest pê kiriye. Piyanist û muzîkjena Kurd Boran Zaza gelek spas bo beşdarîbûna te û berî ku em xatir ji we bixwazin em ê beşekî ji klîpa te temaşe bikin û guhdar bikin.